Serfirazî ji bo Kurdan bi tevayî. Her bijî, her bijî, hûn bi xêr hatin Koma Narîn. Ey felek derdê te gelek ma kanî kawa qisasê melek. Roja ku bi hakê kurê dev bixwîn dilê Kurdistan kir derd û birîn. Kurd tev bela bûn li deşt û çiya jin mane biya li ser sêwiya. Zarokê biçûk dikirine nala nal digotin ya dê em kergî herine mal. Deba û mara gelek dixwarin birçî û nesax 100,000 in. Saxî ne pir bûn em tev de bêhal in, biçûk û mezin tev de dinal in. Kanî erkanî em tev de bimeşin em xortê Kurda ji bo şoreş in. Kurdistan kiriye cejna Newrozê, sersala Kurdî sed car pîroz ê. Berêzan, cejna Newroza 2019 dubare em li we hemiya pîroz dikin. Ev Newroza bi sedê sala miletên me cejn û şahiya pê dikin. Newroza Kawayê Hesinkar bi dengê azadiyê, dengê serxwebûnê, kelha zulm û zordariyê şahê ejdehak rûxandin. Ji wê rojê ta wek îro ta Kurd hene. Cejnekî netewî, cejna Newrozê cejna buharê, cejna azadiyê cejna serxwebûnê salane em pîroz dikin û li her çar parçe ev aheng tê dardayîn wek îro. Lê belê Newroz ji wê rojê ta wek niha rastayî gelek nexweşî û zehmetiyê hatine. Gelek şehîd miletê me danîne di rojên Newrozê de. Ji ber ahenga Newrozê di gelek rojên teng de derbas bûne. Lê miletê me her wiha li ber xwe daye û Newroz nîjê vejen kiriye. Şehîdên me 1986ê yekemîn şehîd Silêman Adê. Her wiha şehîdên Newrozê Hersê Mihemed 2008. Her wiha şehîdên Newrozê ew komkujiya encamê mayînekî li bajarê Hisiça. Grûpek şehîd me danî. Lê belê îrada miletê me, îrada kurdewariyê, îrada rêbazê herdem li ber xwe didin. Çend pîlan û nexweşî bi ser miletê me de bên, şu'la Newrozê, cejna Newrozê wê bimîne li hewa, wê bimîne li ezmana. Tu kes nikare vê şu'lê û vê ronahiyê vemirîne. Berêzan, Newroza me, Newroza 2019 taybetmendîkî xwe heye. Îro em ketine sala niha de ya girîza Sûrî tê derbas dibe. Taybet vê wextî girîngtirîn dem em tê re derbas dibin. Li ser astê Sûriya giştî dawî anîna rêxistina teror û teroristê DAIŞ. Ji ber wê Sûriya bi giştî taybet Kurdistana Rojava li ber bi qonaxek nuh e. Vê qonaxê de divê yekirêzî nav miletê Kurd de hebe. Ji ber îstihqaqatên qonaxê em bikarin pêk bînin. Ev îstihqaqat nayê pêkanîn heger yekrêzî û yekrêzî û pêkanîna mala Kurdî nebe. Herdem em wek Encûmenê Nîştimanî Kurd hewldanên giring me kirine ji bo êkrêziya mala Kurd. Hûn pê dizanin sê rêxistin navbera me û PYD'ê de hatine kirin bi bin çavdêriya cenabê Serok Mesûd Barzanî de. Lê belê van kesa binpê kirin û ew rêxistin nehiştine here dawî. Berovajî êrîşên giring ser encûmenê û layîngerê wê û partî û kewadirê wê û ofîsê wê de anîn. Em dibêjin wa çend ev hewldanên we yên bê proje nikarin encama têkbûna binpêkirina proje netewiya Kurd. Her wiha Encûmenê Niştîmanî Kurdî li ser astê dewletî, ser astên herêmî hewldanin giring kirine. Têkiliyê me li gor hevbendiya navdewletî, taybet Amerîka, şanda Encûmenê baş guftûgo kiriye rewşa Rojhilatê Sûrî, Rojhilatê Foratê, Rojavayê Kurdistan. Baş hate goftogokirin. Em bawerin pêşeroj projeya netewî re ye. Amadebûyên berêz. Her wiha em li ser Kurdistana Rojava taxêvin wek îro sal û sê roj derbas bir ser Efrîna Çiyayê Kurmênc. Ew Efrîna hatî dagirkirî ji aliyên komên çekdar yên malên xelkê nehîba dikin, binpêk dikin, mal û milk û semyanên xelkê dizî û kuştin û revandin. Lê em dibêjin wa, em ragihînî dibêjin dinyayê tevayî. Efrîn û Çiyayê Kurmêj bajarên Kurdistanî ne. Wê bimîne bajarê Kurdistanê. Ji ber wê em radigihînin tu hêz û tu quwet nikarin îrada miletê Kurd, îrada rêbazê, îrada Barzaniyetê biçemînin. Em xwe naçemînin. Herdem em serbilind in madem me hêz û quwetê xwe pêşmergê xwe hene. Me serokek netewî heye. Li ber xwe didin em ê bigihîn mafê rewayê gelê Kurd. Ne tenê di Rojavayê Kurdistanê de her çar parça amadebûyên berêz cejna 2019 bi giringiyên xwe Îrada we ya xurt, îrada kurdayetiyê, em ê bêjin her Newroz û her Newrozê bên jî li we pîroz dikin. Hîvîdar in Newroza bê serkeftin û azadiya Kurdistanê tevayî be.